Hey dela min tu li kuî dibin sîbera derên kevin de dilê min dişewite weka girêkem ji demên kem vel min digere. Ez li virim li ser rêyakem bi gulên çiyayan û avên zelal dilê min jî bi te ve girdayiye ji kurahiya dîrokê ve têden. Çavên tek sterkên şevêne ronî dikin rêya min a dûr bêtevîn dimîne birîndar wek darên kevinên bêpel. Jî li bendê teme dilê min bi stranên kevn û dengê bav û kalan. Evîn mezine wek çiyayên bilin nabe ku ji hev veqetin em. Were em rûnin di vê şevê de bi hîstina dilên me deng dike ji kurahiya dîrokê ve evîn û dilsozî her bijîn. Ez hatim bi dilê vekirî bi tere stranên kevn dibêjim evîn me ya kevne ya jiyanê ye heta dewya demêm bihere. Evîn dil û dîrok li ser rêyakem digerin mêr û jin deng û dil ji kurahiya demê ve dibêjin